Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 142. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me em hatibî serê behsekê û me ayetên wê behsê jî xwendbîn. Navê behsa me çi bî? Gota Babul Hilmî wel Unatî wel Rifqî. Behsa helîmbûnê yanî Tebîetnermbûnê, tebîetê mû nerm be, ne hişk be, mû ne serhişk be û ûnat mû hî gava xwe neavêtî, pê xwe neavêtî, mû bifikire û ber pê xwe bibîne û welî gava xwe bavêje, mû ecele neke. Li îşa de wer rifqî û mû mîhrîban be, merhemet be û bi insana re spehî biborîne. Behsa me ev bî, me ayetên vê derheqê vê mijarê de xwendbîn, em guhabî serê hedîsa. Hedîsa çendê? Hedîsa 632. Hedîsa 632 gura rêza Riyadussalihînê. Ve an Îbnî Ebbasîn qal, ji Îbnû Ebbas, Xwedê jê razî be hate neqilkirin, dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Got kê? Li Eşecce, li Eşecce Ebdilqeys, li Eşecce Ebdilqeys, navê zelamke Eşec, navê zelamke Eşec bî, Eşecê kê? Eşecê Ebdulqeysa, qebîla Ebdulqeysa. Yanî ew zelamê aydê wê mensûbê wê qebîlê hûlî pêxemberê Xwedê hûlî ji wî re got, Înne fîke xesleteynî yuhîbbuhuma Allahu el-hilm wel-unat. Di xislet û di xusûsiyet te re hene û Xwedê û pêxemberê wî Xwedê heş we exlaqa dike, di exlaq, di xusûsiyet, di xislet bi te re hene ku Xwedê heş we dike. Çi diştin? El hilmu wel unatu. Hilm yanî tebîetnermbîn û helîmbûn û teennî yanî leznekirin, telaşnekirin û bi fikir û govavêtin. Ha, ev her du exlaqê hev te re hene, Xwedê hez ji we exlaqa dike. Mesela vê çi ye xwişk û birên delal? Ev zelamê he Eşecê kurê Eşecê Ebdulqeys li nav heyhetkê de, li nav em jî firqeyek însan de hatibî Medînê. Mesela em jî xaric va, ji derva hatibî Medînê we serê nav heyhetkê re. Vêca yên de hemî welî cilê xwe yê seferê va û welî bi ser û cilê tûz va wextê hatin Medînê zû ku çûn cem pêxemberê Xwedê. Çûn mescidê û cem pêxemberê Xwedê welî telaş kirin, ecele kirin. Lê vê eşecê we nekir. Vê eşecê ewil çû deva xwe bi derkê va girê da û îmê wê dayê û cilê ser û cilê xwe guherîn û cilê xwe yê munasib wergirtin, welî paqij, welî spehî û hêdî hêdî çû huzûra Pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê hûlî lî nêrî got di exlaq te re hene, Xwedê Xwedê heş we exlaqa dike. Welî lez nekir. Ho me Medînê û ez ê zû ku Pêxemberê Xwedê bibînim welî we nekir. Welî bi hilm û teennî hereket kir, tevgerî kir. Pêxemberê Xwedê keyfa wî jê re hate ku Xwedê hec va exlaqa kiriye. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye, Rewahu Muslim. Îmamê Muslim rîwayet kiriye, neqil kiriye, kitêba xwe de cih dayê. Hedîsa 633. Ve an Aîşete radiyallahu anhuma qal, qalet, qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Ji dayika me Aîşe hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Înnallahe refîqun yuhibbur rifqe fil emrî kullihî. Xwedê refîq e. Refîq çi ye? Yanî mihrîban e û bi evdê xwe re divê bi evdê xwe re spehî tevgeriyê bike, muamela spehî bo re bike, mana rifq ew e. Ne hişk e û refîq e, mihrîban e û bi evdê xwe re tevgeriyê spehî dike. Ha, yuhibbu rifqe fil emrî kullihî, hemî îş û kara de. Heş rifqê dike, heş çi dike? Nermbîn û mulayemetiyê dike. Rifq mana nermbûna, mulayemeta heş wê dike. Muttefequn aleyh. Ev hedîse Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 634 ê. Ve enha, enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, dîsa ji diya me Aîşe hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu weselam hûlî got, Innallahe refîqun yuhibbur rifqe ve yu'ti alel rifqi ma la yu'ti alel unfi ve ma la yu'ti ala ma siwahu. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? Gotiye Xwedê refîq e, yanî refîq e çi ye? Yanî rifq û mulayemeta wî heye, Xwedê rifq û mulayemet e û nerm e û mîhrîban e û bi ebdê xwe re spehî tevgeriyê dike û ve yu'ti ala rifqî himberî vî exlaqê dide ebdê xwe ma la yu'ti alel unfî Tişta ku nedayî ew mukafata ne di unfê û hişkbîniyê û serhişkiyê dide rifq û mulayemetê yanî ziddê wê, dijê wê, dij yanî rifq dijê unfê ye. Unf mana serhişkî ye wele exlaq, exlaq nexweşî ye. Ha yanî Xwedê mukafata nede wê dide himberî rifqê dide ebdê xwe. Wa ma la yu'ti ala ma siwahu û nedoyî ti exlaq de, ew mukafata nedoyî ti exlaq de himberî rifqê û hilm û mulayemetê, nermbîn û mulayemetê dide ebdê xwe. Rewahu Muslim, ev hedîsa hejî Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 635 ê. Ve enha, dîsa ji cema Aîşe hate neqilkirin, dibêje, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam holî gotiye, Inne rifqe la yekûnû fî şey'in îlla zanehu, Rifq li îşekê de, li karekê de be, miheqeq wî karê dixemilîne, muzeyyen dike, spehî dike. Yanî rifq, mulayemet û. Û nermî li tiştkê de hebe, li karekê de ew kar spehî dibe, xweş dibe, dixemilîne ew exlaq wî îşe de. Wela yunze'u min şey'in illa şanehu, vêca ji exlaq, ji kiryarkê, ji tevgerkê, ji îş û karekê bê derêxistin, ew îş rifq û mulayemetê mehrûm bibe, ew îş kirêt dibe, bêxêr dibe û nerind dibe. Tam wê tam jê diçe. Belê ev hedîsa he dîs Îmamê Muslim neqil kiriye, Rewahu Muslim, Îmamê Muslim neqil kiriye li kitêba xwe de cih daye. Hedîsa 636 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dibêje, Bale a'rabiyun fil mescidî. Erebik kûçel Vêca malê me hatibî Medînê. Erebe kûçel yanî bedewî, bedewiya ereba, kûçelê ereba hatibî mizgefta Pêxemberê Xwedê. Vêca malê me mizgefta wî zemanê ne weya vî zemanê em bijî mehfîr bîn û sicade bîn û filan tiştê welî nebîn. Qûm bî, qûm bî li nava binê me binê mizgefta Pêxemberê Xwedê qûm û şujî tiştê welî bîn. Ha haşa mîst nava mizgeftê de. Belê nizanî haşa çû be wî dîwarê mizgeftê va mîst wê dê. Allah Allah. Feqame nasu ileyhi liyeqe'u fihi. Vêca însan bele rabîn tu çi dikî? Yê danînayê. Yê lê xistana. Feqale nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê got De'uhu bisekinin. Ve erîqu ala bisekinin bila haşa mîzê xwe xilas bike bila tam bimîze yanî em ê ew ê dikî paqij kî. De'uhu bira bela xwe jê vekin ve erîqu ala bewlihi seclen min min ma'in ew zunub zenuben min ma'in bisekine bila bisekinin tekil nebin Bila îşa xwe xilas bike vêca em bijî quwakek, quwakekî dewl dewlkek, dewlkek av bînine haşa ser cihê mîjê mîzê wî bikin bila paqij bibe. Malê me qûm bî yê bi erdê de ço xorê. Ha yanî em ê dewlkê av bînin pîda bikine bila paqij bibe. Ha tu heşwekî ti neqamî. Fe-innema bu'ithtum muyessirîne wela tub'ethû mu'essirîne. Xwedê hûn Hûn ji bo ji bo rehetkirinê hatî şandin. Yanî îşe hewa, yanî wezîfa hewa rehetkirin e, rehetkirina îşa ye. Îşa zehmet nekin. Yanî zehmet negirin, hişk negirin îşo. Ha hûn Xwedê hûlî hûn rêkirî wezîfa hewa ev e, hûn îşo koro û rehet bigirin, rehet bigirî, welem tub'esû mu'essirîne zehmet û hişk negirî. Ji bo vê qasê Xwedê hûn rêkirî wezîfa hewa ev e. Ha îşo hişk negirin. Mesela xwe hûn dên yê yê çi bike? Yanî çê bê guherîn yê birave biçe êdî ti co hiro bo dorojîno wire. Lê belê hewa hûrî ew ê dikir wey me tevgerî pê re kir yê xeta xwe fêhm bike corê di we nake yê dîsa hay bibe wey însan a. Belê wê heç ku em bijî devekî yoma hebe dîsa ev jî temsîla pêxemberê Xwedê ye devekî deveyê yoma hebe vêca birave an heywanekî yoma hebe tê li qurbanê de heywan diravine vêca birave Tu bi kevî pî û vêca tê tê hê bisilîkînî yê hê ji te dûr bikeve, yê ji te sar bibe. Lê belê tu sibehî tevgeriyê pê re bikî, piçe em bijî geya, pişte xwarin, hem bijî were ez ê bidim te filan, heta tu welî nerm nerm pê re sibehî nerm biaxivî heta tu wê dest xwe bêxî, hevsara bêxî destê xwe destê xwe de dewam bikî ser ser rêya xwe. Heh, vêca lazim e wey ew devam ji ber ma reviyî mû nekeve pî. Û ne îcar nesilikîne, ji xwe netirsîne. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 637 637 Ve an Enes anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Enes hatiye neqilkirin, xizmetkarê Pêxemberê Xwedê 10 sala, nêzîkî 10 sala xizmeta Pêxemberê Xwedê kiriye, exlaqê Pêxemberê Xwedê gelek spehî dizane, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Yessirû we la tu'essirû we beşşirû we la tuneffirû Yessirû, hêsan bigirin, asan bigirin, rehet bigirin îşa, we la tu'essirû, hişk negirin, zehmet negirin. Welî îşa zehmet negirine û xwe hêsan bigirin, rehet bigirin, we beşşirû we la tuneffirû yanî keyfxweşiyê Tevgeriyê bi insana re bikin, mizgîniyê bidin insana, bijin hûn vê vê îşê hûlî çekî, Xwedê vê bide hewe, vê mukafatê bide hewe welî bi mizgîniya teşwîqa insana hay bidine, wela tunefîrû nefretê nedin kirin, insana Insana ji xwe dûr neyexin, ji xwe nesilikînin. Yanî we nekin insan nefretê ji hewe bikin, nefretê ji Îslamê bikin, ji karên baş bikin, we nekine. Muttefequn aleyh, ev hedîse hem Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Belê em guhayê hedîsa 638ê. Ve an Cerîr ibn Ebdillah radiyallahu anhu, ji Cerîrê kurê Ebdullah hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale semi'tu Rasulallahi yeqûl, me ji pêxemberê Xwedê, min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Men yuc men yuhremir rifqe yuhremil xeyre kullehu, kesê ku mehrûm bi ji rifqê, yanî ji hilm û mulayemetê, ji nermbûn û ji nermbîn û mulayemetê, û xweş ji xweşbûrandinê mehrûm be, ew ji hemî xêra mehrûm e. Xêr di wê de tinîne. Xêr û bereket û qencî di wî mirovê de tinîne. Divê mû rifq ma re hebe. Rifq yanî bûrandina spehî bi însanan re ew bi ma re hebe. Hedîsa 639ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne raculen qale linnebiyyi, zelamekê ji pêxemberê Xwedê re hûlî got, Ewsînî, ya Resûlê Xwedê ka tewsiyekê li min bike, şîretkê li min bike, şîreta qenciyê li min bike ya Resûlê Xwedê. Qale la tagdab, got, Newe hêrsê, nexeyîde, ne'enire, La tagdab, yanî newe xezabê, newe hêrsê, newe ernê. Fereddede mîraren çend caro ya Resûlê Xwedê ko şîretê qenc li min bike, her pêxember fereddede mîraren çend neqla hûnî got wî zelamê, her pêxemberê Xwedê qale la tagdab, her go newe hêrsê, ne'enire û nexeyîde. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 640ê, hedîsa 640ê, Ve an Ebî Ye'la Şeddad ibnî Ews radiyallahu anhu an Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Ye'la Şeddadê kurê Ews, Xwedê jê razî be, hatiye neqilkirin, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye. Înnallahe ketebel îhsane ala kulli şey'in, Xwedê li ser her tişteko, her tiştekê spehîtahî ferz kiriye. Her tiştê de spehîtahî, îhsan, yanî bo qenc bike, baş bike ferz kiriye. Mesela, Feîza qeteltum feehsinul qitlete. Hûn tiştekê bikujî jî, mesela herbê de dijminê xwe bikujî jî, spehî bikujin. Yanî spehî bikujin, yanî em jî hewa mesela kirêt nekin, heqaretê nekin, em jî çavê wî çavê wî derneyînin, guhê wî jî nekin, pûzê wî, kepê wî jî nekin, lêhvê wî ne jî nekin, zikê wî nedirînin. Ha, yanî wextê hewa kuştin jî kir, şer da li herbê de, herba kofra de, spehî, spehî bikujin. Ve îza zebehtum fe ehsinu zebhete. Wextê ku hewa heywan şer jî kir, spehî şer jê bikin. Yanî welî spehî, tevgerê spehî pê re bikin. Heta hûn şer kê Wel yuhidde ehedukum şefretehu bila wextê ku hûn heywankê şer jî bikî, şerfka xwe, kêrka xwe spehî bisûne, spehî tûj bikin. Wel yurih zebîhetehu heywana xwe rehet bikin. Eziyetê nedinê, wextê çi hewa hûn bînî ber şercîkirinê û rê da û çi jî wextê ku hûn razînî, dirêj bikî û çi wextê ku hûn serê wê bibirî şercê bikî, spehî kêrika xwe speh yanî spehî tevgeriyê pêro bikin, şerfika xwe kêrika xwe spehî tûj bikin û heywana xwe rehet bikin. Vê de jî Xwedê heş tişta spehî dike. Halbûkî heywan tê kuştin. Tê şerjê kirin, li wê de jî Xwedê heş îhsanê dike, qenciyê dike li her tiştê de. Rewahu Muslim, ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye cih daye li kitaba xwe de. Di hedîsê me tenê man, em ê we jî xilas bikî, Ve en Aîşete radiyallahu enha qalet, ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Ma xuyyira Rasûlullahî beyne emreyni qattu îlla exeze eyserahuma. Pêxemberê Xwedê, Yanî di îş di kor behton pêşiyê yanî bo beton ber bo beton pêşiyê gotin ya Resûlê Xwedê ko yek ji bo tercîh bike. Te ji kî ji ji bo? Ha ya hêsan ya zûr ya zehmet. Di îş behton pêşiyê miheqeq ya hêsan tercîh dikir. Yanî miheqeq Qet û îlla exeze eyserhuma ku kî ji rehettir biyo, hêsantir biyo ew tercîh dikir, ma lem yekun îthman madem ku yanî heta ku ne guneh biyo. Wextê ku guneh biyo ew tişt xwe jê dûr dikir. Çixo çixo hêsan biyo bilo hêsan biyo xwe jê dûr digirt. Fe în kane îthman heke vejo guneh biyo ew ew tişt kane eb'ede nnasî mînhû ji hemî insana ji hemî mirova bêhtir xwe jî dûr digirt. Xwe jî dida rexkê. Ve men teqeme Rasûlullahî li nefsihî fî şey'in qattu. Ti nuqta de, ti devera de Pêxemberê Xwedê ji bo nefsa xwe, ji bo xwe ewdîn venekiriye. Yekê neqencîkî lê jê lê jî lê kiribe ewdîn lê venekiriye, întiqam jê nestandiye. Îlla en tunteheke hurmetullahî inciq em bijî heramikê Xwedê û qedexeyekê Xwedê yanî hotbe perixandin yanî rîayet nekirin, rîayeta wê nekiribin yanî heramik tişta Xwedê heram kiribe ew hotbe kirin ev na feyenteqimu lîllahî teala hingê ciza dida ew kesê ku tişta heram, tişta qedexe, tişta Xwedê ciza jê re teîn kirî behta kirin Xwedê çi ciza dabe ew ciza dida. Di dawî kesê, Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her du neqil kirine. Hedîsa 642 wê. Ve an Îbn Mes'ûdin qal, qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, ji Îbn Mes'ûd hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, Ela uxbîrukum bîmen yehrumu alen nar ew bîmen tehrumu aleyhîn nar, tehrumu ala kulli qerîbin heyyinin leyyinin sehlin. Pêxemberê Xwedê gotiye, Ela uxbîrukum, qe ez ji hewe re nebêjim, bîmen yehrumu alen nar, ew ê ku bedena wî, laşê wî heram li ser agirê cehnimê, yan jî ew tehrumu ala ew bîmen tehrumu aleyhîn nar, yan jî agirê cehnemê li ser wî heram. Yanî ew li ser agirê cehnemê heram û yan jî agirê cehnemê ji wî re heram. Yanî îcar çev agirê cehnemê nekeve û neçe agirê cehnemê de ez ji hewe re bêjim vî yan nebêjim. Her wiha sahabî gotiye ya Resûlê Xwedê ji me re bêje, Pêxemberê Xwedê vê jî dibêje, Tehrumu ala kulli qerîbin heyyinin leyyinin sehlin, Agirê cehenemê heram e ser çiqa kesê ku qerîb. Qerîb çi ye? Belê, ha. Tabîetê wî ji însanan re yanî tabîetê wî ji însanan re xweş be. Qerîb, yanî însan gor bin xwe nêzîkî wî bikin, nêzîkî wî bibin. Ew jî xwe nêzîkî însana dike, ji xwe ji însana dûr nayêxe. Qerîb ew e. Yanî yanî tevgera spehî bi însan re dike, ew ê qerîb ev e, ew heram e ser agê cehnemê. Heyyin ew ê ku nerm û rehet, hêsan, bûrandina wî xweş, leyînin, Tabîet nerm, ser nerm, sehl in, ew jî yanî çawa? Ew jî mana wê çi ye? Îşê îşa biqedîne. Yanî sehl, hêsan îşa biqedîne, hêsan îşa îşa hêsan bigire, zehmet negire. Ha, ev e, ev însanê hûrî heram e li ser agirê cehenemê, laşê wî, agirê cehenemê jî li ser wî heram e. Bila li vê de bisekine, xwişk û birayên delal, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.